Dewra berê da koçerek hebû her heftê salika xwe hildida ser milê xwe û diçû sûkê, lê beriya herê jina wî rûnê malê dikir wekî girêkê bi qasê kîlokî, dida mêrê xwe û mêrê wî jî dibir difrot. Zilam rojekî ew girêkê rûn hilda ser serê xwe û çû sûkê, dikandarîkî wî li sûkê hebû, ew rûn difrot dikandarî û di bedêla wê da şekir, zeyt û tiştê jêra lazim dikirî û berê xwe da mala xwe. Rojekî dikandarî got ka ev rûnê ji me re tîne ka ez bipîvim gelo kîlokî heye yan tune. Danî ser qapanê dît ku wa 900 gram e. 100 gram jê kêm. Yekê din danî ser qapanê lê rind ku wa ew jî 900 gram e. 100 gram ji wî jî kêm e. Got wey koçerê sextekar. Netê car din bêyî ba min. Dikandarê ew rûn hilda û mal hêviya vê koçer. Heftekî derbas bû evê koçer hat dikanê û dikandarî devê xwe vekir û jêra çi hat ber devê wî got. Got koçer tu mirovkî fênekî. Ev deq û dolabê te êdî hewd mi da derbas dibin. Reva pisîkê heta kadînê êdî min tu girtî. Tu êdî hew dikarî ji me xilas bibî. Hey mirovê sextekar û bêbext. Dikancî vî awayî dilê xwe di mirovê koçer de rehet kir û xwe bi ser xist. Koçer salik ser serê xwe danî erdê û got kapsek ne hey mirovê têrxwarî. Em gihane vî emrê xwe me malê heram me nexwariye, me dalaverî ji tu kesî ra nekiriye û me zulm û heqare li kesî nekiriye. Çi hîle û pîle hebe dîsa tev ji bin we dikanciya dertê. Got roja ewil ez hatim dikana te, min rûnê malê da te kîloyek şekirê çayê da min. Li malê qapana me tune, mîzana me tune, ez nikarim rûnê xwe bipîvim. Çi dema ez te ra rûn tînim, ez şekirê te datînim kefa qapanê û ez vî rûnê xwe jî li gor wî şekirê te dipîvim. Şekirê te çi bi rûnê min jî ev e. Eger kêmayî di vî rûnî de hebe 100 gram jê kêm bi, demek te roja ewil ev hîle li me kiriye û yekî fêlbaz, hîlekar û qulo pilo hebe ew jî tu yî. Gelî birana di hedîskî da derbas dibe pêxemberê Xweda silat û silavê Xweda li serê bin dibe, ew kesê me bixapîne ne ji me ye.